Cudî dema te xweş be, agahiyên zêdetir di derbarê vê bûyera han de, di derbarê salvegera wê de em ji te bigirin. Belê Aras dema te jî xweş be. Ji xwe beriya niha bi du salan li Akademiya Hemze Begê ku bi xwe dikeve aliyê Koçeratan yê girêdayî bajarê Dêrikê. Vê derê dewleta Tirk a dagirker bi balafirên xwe êrişî akademiya ku endamên hêzên têkoşîna dij hişbirê ku li vê derê di perwerdeyê de bûn ku ev kesana xwe amade dikirin li dijî şerê taybet yê ku dewleta Tirk dide meşandin ku hewl dida madeyên hişbir zêdetir derbasî herêmê bike û li vê derê ciwanan em bêjin xira bike hewa nehêlin ku di nava şoreşê kevin di nava hêzên xwe yên ewlekariyê kevin. Van kesan him di warê ewlekariyê de him jî di vî warî de perwerdeyên xwe didîtin. 29 kes wê demê şehîd bûn. Yanî ji hemû bajarên Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji Kobanê bigire heya bi Dêrikê, Qamişlo kesayetên yanî endamên wê hêzê ji van bajaran jî hebûn. Ji ber vê yek ji xwe ew bûyer di heştê cotmeha 2023 de pêk hat. Di dema ku dewleta Tirk êrişî binesaziya herêmê dikir, wê demê jî gelek stasyonên kehrebeyê her wiha yên xazê, kargehên xazê yên Swêdîkê baran dikir. Yanî êrişên pêlên êrişan dabûne destpêkirin. Careke din wê demê ev êrişî pêk hat. Îro roj ji bo bîranîna wan şehîdan ji bo salvegera wê ya duyemîn ku dikeve sala sêyemîn îro li vê derê cihê akademiyê bi xwe niha weke hûn jî dîbînin hem hêzên ewlekariyê hêzên têkoşîna dij hişbirê li vê derê hazir in meclisa malbatên şehîdan malbatên wan şehîdan bi xwe jî li vê derê hazir in merasîmek hate lidarxistin ji xwe niha merasîm bi dawî bû lê axaftin bi ser navê Desteya Meclisa Malbatên Şehîdan ya Bakur Rojhilatê Sûriyê hat kirin, her wiha bi navê hêzên ewlekariyê hat kirin û malbatên ku zarokên wan, hevjînên wan li vê derê ku di bûyerê de şehîd bûbûn, ew jî axaftin kirin. Niha ez dixwazim nerînekê werbigirim bi taybet ji hevseroka Desteya Hundirîn a Kantona Cizîrê Îlham Ebdullah. Dixwazim peyama wê di vê rojê de bigirim. Kerem Keval Îlham, destpêkê bira serê we sax be. Îro hûn li vê derê kom bûne, ev bûyera ku pêk hatiye bi xwe li dijî çi pêk hat? Ne li dijî kesayeta pêk hat. Hûn vê bûyerê çawa dibînin? Silav û rêz ji bo hemû temaşevanê me. Rastî jî duyemîn salvegera komkujiya Akademiya Hemze Begê ya Hêza Ewlekariya Hundirîn ya ser asta Bakur û Rojhilatê Sûrî ku endamê vê saziyê perwerde didîtin. Perwerde jî dijî madê hişbirê ku di nav herêmê me de hatibûn belavkirin. Taybet wê demê rastî jî ji xwe weke we dît ku dewleta Tirk ya dagirker gelek sazî topbaran kirin di nav de jî ev akademî hat îstihdafkirin. Rastî jî ev bûyer Yanî me da raya giştî jî yanî kesê ku perwerdê dibînê kesê ku bixwaze civaka wî nav ewlehiyê û aramiyê de rastî mesele de heb heşîş muxedîrat yanî civakê dihilweşênê ciwana dihilweşênê yanî tevahî civak weke dibêjê şelel dikeve di nav de ji ber wê yekê va hevala dixwest perwerde bibînin. û bikevin nav civakê de yanî ev mesele tê ku heb heşîş werin belavkirin. Rêveberî û fermandariyê de. Rast e hemî jî di astê rêveberiyê û fermandariyê de jî û hemî jî hevalên pispor bûn yê ku demeke dirêj destpêka şoreşê heta roja gihatin asta şehadetê cihê xwe di nav hêza ewlekariya hundirîn de. Dema ku ev sazî hat avakirin Ev heval cihê xwe tê de girtin. Yanî bi şev û bi ro bê navber di kolana de di hemû dera de va hevala tekoşîn dikir hemberî va kesê ku bixwestin civaka me, ciwanê me, saziyê me, zarokê di nav dibistanê de ku xeterî ser wan hebûn dixwestin vê ew ê bikin. Ji ber wê yekê jî dewleta Tirk dixwest vê rastî ji ber ku mesalihê wa hatin hilweşandin. Gelek ticarê muxedîrate hatin girtin û yê kesê ku destek didan wa yê ku kesê dixwestin ku va muxedîrata belav bikin di herêma me de. Ji ber wê yekê dewleta Tirk jî ev akademî hilweşand. Yanî em wekî hêza ewlekariya hundirîn, wekî desteya hundirîn ya herêma Cezîrê çi tê xwestin ji xwe me sozek ji vî miletî re daye. Di hizûra merasîma va 28 29 hevalê me yê şehîd de Ew qasî em şehîda jî bidin, ew rojane jî em soza xwe nû hemberî civaka xwe em nû dikin. Yanî. Hebûna vê hêzeke mezin dîsa li vir ew bi xwe sozdayîneke nû ye. Ji bo me û ji bo miletê me ji xwe hebûna me li vê akademiyê taybet me îro merasîm jî me li akademiyê kir ji bo dijmin zanibê ku in û ev nameyeke jê re her tim jî em soza xwe bi şehîdê xwe re em nû dikin ji civaka xwe re nû dikin de ku civaka me û miletê me di nav ewlehiyê û aramiyê de jiyan bike. Ez dixwazim hinekî aliyê kesayeta behsa kesayetên ku di nav şehîd bûnî jî hevalên ku wan nas dikin rolekî wan çawa di vê akademiyê de hem jî di Li dijî madeyên hişbir ku dixwastin derbasî herêmê bikin rolekî wan çawa bû? Heger kesayetên ku tu behsa wan bikî, behsa rola wan bikî. Taybet meselen rêveberiya akademî ya ku ser vir disekinî hevalê xwînrêj yanî yê serkêşiya vê akademiyê dikir bi şev û bi ro ruhmî ku malbata wî jî hebû zarokî jî nehebû ema rastî jî ji bo deqena Yanî ev meselet nema werê belav kirin. Hevalê xwe bi rojane ew perwerde dikirin bi bi gelek hevalê me yê ku di nav vê derê de cihê xwe digirtin. Yanî hema her rojane bi moral bi manewiyat xwe xurt dikirin di milê perwerdeyê de û manewiyat dan dora xwe jî ji bo deqena rastî jî yanî ve hevala gelekî jî yanî xwe xwe in û bi rê ve bibin û ev meseletê heb heşîş ku nema werên belavkirin. Encamê wê jî ev perwerde bû lê mixabin dewleta Tirk nehişt hevalê me perwerda xwe bi dawî bikin. Yanî rojek di do mabûn ev perwerde bi dawî bibe hevala şehadeta xwe ya texrîcê û ya şehadetê jî bi hev re san. Xwe niha bi rastî me nerîna dayika Şehîd Ednan jî girt. Wê ji ku yanî lawê wê dixwast bawernameyekê ji vê akademiyê bigire lê bawernameya herî mezin şehadet girt. Dixwazim vê jî bêjim Niha çiqasî bandor li ciwanan hat kirin? Em bêjin ha asta akademiyê perwerdeyê de çi astê 29 şehîd bi hevdûra dijî madeyên hişbir bandorekê çawa kir ku ciwanên herêmê jî tevlî vê akademiyê bi taybet yên hêzên ewlekariyê tevlî akademiyê bin ha akademî di asteke çawa de tê bê rêvebirin? Rastî niha ji bo yanî ewqasî rast e belkî di miho xemgîn dibê demê ku hevalên me şehîd kevin ema bi şehîda jî em ser dikevin. Ji bo vê akademiyê jî yanî akademî hate avakirin di ser esasê ku ev madeyê hişbir yanî perwerda ser bibînin nema werê belavkirin. Lê dema ku heval tê de şehîd jî ketin bilaks hevalê me yanî ew qasî soza xwe nû kirin bi şehîda re yanî ku ew çend akademiya jî hilweşênê em ê hinek akademî dî ava bikin û em ê perwerdeyê xwe tê de bibînin. Dawî de ez dixwazim soj xwe we got yanî hebûna we li vir bi xwe sozekî nû ye. Dawiyê dawinê ji bo xurtkirina vê xebatê rê li ber girtina derbasbûna madeyên hişbir li herêmê em niha dibînin jî yên dewleta Tirk bi şerê taybet hem jî hikûmeta nû ya veguhêz yanî gelek kes dixwazin va aliyan de xirabiyê di nava şoreşê de çêbikin. Ji bo rêgirtina li ber vê yekê hûn ê sozekî çawa yê xebatê bikin? Ji xwe em wekî Hêza Ewlekariya Hundirîn me soz daye ji destpêka şoreşê heta roja îro ku em yanî çi kesê destdirêjiyê ne tenê meseletê heb heşîş yanî em rê li ber digirin taybet ev meseleta muxedîrata belav bûye yanî weke hûn dibînin rojane jî ticarê muxedîrat yê ku kesê ku destekê jî didê wanê belav dike bi hemû cureyê wê nave jî yanî ev endamê vê saziyê Roj bi roj bi va kemiyatê mezin digirin û didin raya giştî ji bo civaka me jî zanibê ewqasî li pêşiya vê madê tê girtin. Gelek spas carek di bira serê we û malbata sax bê. Spas bo jî. Belê Aras niha li vê derê yek ji hevalên wan şehîdan ca li vê derê bi me re hazir e kerem ke vê derê xwe bide naskirin. Navê min Navê min Gandî ye ji malbata Şehîd Muaz im. Rastî îro em hatine vê derê bîrayîna 29 şehîda bû, 29 pekrewana bû, 29 lehenga bû. Em tên vê dijî em jî kesayeta xwe de em soza xwe nûkin bi hevala re û heta em saxin jî em ê pey doza va hevala bin, em ê li ser rêya wa bin. Em bi canê xwe em fedayî ne ji bo va şehîda. Rastî me ka aîla Şehîd Muaz em dibêjin sersaxiyê ji hemû şehîda re dixwazin, şehîdên şoreşê, şehîdên me yê pekrewanê. Îro li vê de ji xwe bîrayîna hemû şehîda bû. Em wanekê bi bîr tînin tevayî hemû şehîdê şoreşê re. Em weke Eyla Şehîd Muaz em serfiraz in, em serbilind in û heta ji me were jî em ê pey doza xwe bin, pey keda xwe bin, pey şopa serokatiyê xwe bin. Ez karim vênakê bêjim. Em dibêjin bira serê we sax bê û hebûna we li vê derê jî wek malbat jî serfiraz. Sax bê spas. Em heta em sax in jî em ê pey xwîna Şehîd Muaz bin. Şehîd Muaz jî gelek ked kir, gelek westiya di şoreşê de. Hat soza xwe careke dîn û kir, hat xwe hin vê perwerdê de xwe hîn bêhtir qewîn bike, xwe hîn bêhtir da ku xwe bidê pêş, da ku bêhtir karê xwe pêş bixê. Hem çi bikin nesîbê wan heke halo bû. Sax bên ser çavan. Belê Aras bi rastî ev bû yanî hemû kesetên ku derbasî vê perwerdê dibûn jî kesetên fermandar bûn, kesetên ku di destpêka şoreşê de tevlî hêzên ewlekariya hundir bûne ku di nava şoreşê de dikaribûn rê li ber gelek rêbazên êrişan bigirin ji wan jî şerê taybet ji ber vê yekê jî Îro hebûna hêzên ewlekariyê li vir û malbatên şehîdan li vir sozekî wan bi şehîdên wan re heye ku dîsa jî ev akademî bi xurtî berdewam dike, endamên hêzên ewlekariyê perwerde dike da ku karibin rê li ber hemû cureyên êrişa him di warê ewlekarî û êrişên hawayî de bigirin him jî di warê şerê taybet de bigirin. Belê nûçekana me Cudî Elî gelekî spas got bi awayekî zindî ji Hemze Begê tevlî me bû te ev bûyer ji me re ragihand.